Rexed Ehmed zarokeke neh salî ye. Ev pênc sal in êşa nexweşiya penceşêrê dikişîne. Merad Rexed ewel şî me iktişefna. Me nexweşiya Rexed nas nedikir. Heya ku zengilorka û zikê wê mezin nebûn. Em çûn Şamê û me nas kir ku bi penceşêrê ketiye. Me dest bi dermankirina wê kir. Lê çûna Şamê pir goran bû. Ev nexweşî li Sûriyê bi giştî belav bûye. Lê sazî û komeleyên sivîl yên ku guhdanê didin nexweşan kêm in, bi taybetî yên ku guhdanê didin zarokên nexweş. Em dixwazin merakiz çêbin vir, merakizna muxtes bin bi êşê. Şerê ku me gelek tehediyat û siûbat dîtin, çûn û hatina wan Şamê ji bo me şafiyê li wir îlac dikin. Ku merkez li vir çêbe yanî zarok nema karê herê wir wê li vir îlaca xwe bibe, wê gelkî tiştik baş bê. A siya merakizê ku em dixwazin ku muxtes bin bi vî tiştî. Muxtes bin bi wek rewşekê ji zarokan re tê dihebê. Fealiyek terfîhat û mubadirat jî tê de hebin. Tevî kêmbûna hejmara komeleyên taybet bi zarokan yên bi nexweşiya penceşêrê, hin însiyatîv bi karînên kêm hewl didin ku guhdanê bidin zarokan û êşa wan sivik bikin. Em rûyê zaroka bi kêfxweş bikin, rûyekî ken bavê ser wecihê we û hem Ew ew zirûfê ku tê derbas bi, ew tiştê ku tê derbas dibin em em bihêlin ji bîr bikin. Hedefa me jê ev e, armanca me jê ev e. Herêmên Kurdên Sûriyê tevî avakirina hejmareke ji nexweşxaneyên pispor di cûreyên nexweşiyan de, lê hîn jî ji bo nexweşên penceşêrê nexweşxane taybet tune. Ev yek barê malbatan weke malbata Rexed giran dike. Em hêvîdar in ku li herêmên me navendên pispor û alîkar ji bo nexweşên penceşêrê hebin. Wê vê rewşê pir hêsan bike. Serjimarên ku rewşên penceşêrê zelal bikin ne berdest in. Pispor dibêjin sedema sereke ya belavbûna vê nexweşiyê girêdayî belavbûna dûmana parzûmên petrolê yên destane ne, her wisa belavbûna jenetorên kehrebê di nava bajaran de. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.